Em ê pê bawer bin û em ê pabend. Çalakkirin û aktîvkirina rola Encumena Kurdî bûye xema hemû hêzên siyasiyê di bin sîbera wê de. Tevgera Çaksazî di Muntedeya Çand û Ramana di hola Encumena Xocihî de li Dêrikê pêşwaziya hêzên siyasî û çandî dike û mebest ji wiha kar xurtkirina rola encumenê ye. Wî ew dewrayê de weke tê gotin daîf bû, paş de vegerha li cem me karibê pêşe rojê xasa mutemerê wê siyah nêzîka weka tê gotin. Ji ber wilo jî ev nedewatê ku em çê dikin an munteda islah û texyîr a çekzazî dikarî hedefê wê ne teqwiya meclisê, tezîza dewra wê ne a pêşe rojê. Dîtinek dibêje peywist e encûmen xwe bide nasîn û dîtina xelkê li ser encûmenê ne rast e û ya baş ew e ku encûmen hêzê heyî himbêz bike. Ew ew tesewuratê mezin ser alemê ser encûmenê standî ne ne rast e yanî meclisa kurdî ne berleman e ne meclisek teşrîî ye tecemû mecmûet quwayê quwayê ser ser erdê heyîn e bi rastî xwezî wî tîcayî de çûba ya herî baştirîn ew e quweyên mewcûd ser erdê kî ne ti wa kesê bike tu karibî îstîab bike di hundirê xwe de. Ji ber tu bi ser wa avayî ne ew bi te ava ne. Meclis ku bikare tu bikê bê hadîna her kesî tê de nerînê wa kes tu pê wan mezin dibê nerînê te ji ber ê te bi hacetî deamatî kesên te projeya te bi cih bîne. Ciwan ne razî ne li ser nûnertiya xwe di encûmenê de. Peywist e komîtek akademî were avakirin ji bo nûnertiyeke rast ji ciwana re were kirin. Rastî piştî mutemerê encûmanê duhê gelek karê dewra ciwana hate binpêkirin. Rastî me xwest bi vê komcivînê de em ji we re bidin diyarkirin ino li komîteyek ji akademiya û ji kesên serbixwe were avakirin da va hevrêzên ciwanan teva re rûnin. Û kesnê karibin kar bikin û xizmetê ji encûmanê ji doza kurdî re bikin. Gelek hêzên siyasî dibêjin Encûmena Kurdî sêwanekî mezin e û razemendîk navdewletî li ser heye û peywist e were ektîvkirin bê ku yek hêz projekî pêşkêş bike bo çalakkirina wê tenê gotin wekû duruşm tê gotin. Ji Dêrikê Ehmed Sofî Ark.